Di her nûçeyekê de çîrokek û di her bûyerekê de ku şahidiya wê kiriye mîrasek hişt. Filmê Heval Birako ji gotinên rojnamevan Nazim Deştan hatiye nivîsîn. Ev film duh cara pêşîn di Festîvala Fîlman a Rojava ya Navneteweyî ya pêncemîn de hat pêşandan. Sînaryoya filmê ji aliyê Onder Çakar û derhêneriya wê jî Numan Yîgît ve hatiye kirin. Di navbera tebaxa 2024 an heya cotmeha heman salê ji nivîsa sînaryo û heya bi kêşana wê bi dawî bû. Heval Birako cara yekem Festîvala Rojava de tê nîşandan. Eleqeyeke pir mezin ji bo fîlmê heye. Wisa bû ku em niha du salonê de nîşan bidin. Ji bo wî em spasiya xwe ji gelê xwe re dikin. Yani çîroka Birako çîroka du birayên Êzîdî ye ku destê DAIŞ'ê de ne û çîroka xilaskirina van, hêviyê van, daxwaza van, êşa ku dikişînin û ser esasê xilasbûna van e. Çîrok çîroka ku heval Nazim bi heval Rêber re parve kiribû. Çîrokek wisa heval Rêber jî senaryoyê vî nivîsan û ser vê esasê me jî derhêneriyê vî xebatê kir. Wekî din tê zanîn ku rewşeke nû li Sûriyeyê diqewime. Êdî em vî dengî ne di guhê xwe de lê di dilê xwe de dibihîsin. Ew rojnamevan bû ku cara yekemîn wî têkiliya di navbera DAIŞ û Tirkiyê de di dema şerê Kobanî yê 2014 de li ser sînor belge kir. Sala 2007 derbasî Rojavayê Kurdistanê bû û xebatên rojnamegeriyê kir. Ji Rojava heya bi Şengalê li her bûyerekê weke çîrokek lê dinêrî û belge dikir. Kêliya wî ya dawiya jiyanê di 19 Kanûna 2024 an di dema êrişên dagirkeriya Tirk li dijî Qereqozaq û Bendava Tişrînê bûn. Wê demê her du hevalên me yên rojnamevan Cîhan Bîlgîn û Nazim Deştan şehîd bûn. Îro filmê Heval Birako diyarî giyanê şehîd Nazim tê kirin. Me ji hev da wexta me tasvîr kir, daxwaza me ev bû ku girêdayî hêstê heval Nazim tiştê ku xetekê daye nîşandan hem layîqê wî bibin û ser vî xetê bimeşin. Em bawer in ku em ê vê hêstê em parastine û ji xwe em vê fîlmê diyariya Şehîd Nazim Daştan dikin. Festîvala Filman a Rojava a Navneteweyî ya pêncemîn di salvegera 65an a şewata sînemaya Amûdê 13 Mijdarê hate lidarxistin. Bi serenavê Çîrokên Hevpar Sînemeya Azad dest pê kir. Derhêner sînematografîkên ji Spanya, Hindistan, Brîtanya, Bakurê Kurdistanê û Şamê amade bûn. Wê di nava heftiyekê de 85 film werin pêşandan û şeş semîner û panel derbarê rewşa sînemayê li Kurdistan û cîhanê bên dayîn. Festîval wê di 20 Mijdarê de bi dayîna xelatan bi dawî bibe. Hêjayî bibîrxistinê ye, festîvala yekemîn 2016yan hat lidarxistin. Filîstîn.